Li Bakurê Kurdistanê artêşa Tirkiyê operasyonên xwe li dijî parêzgehên Kurdan berdewam dike. Û taniha leşkerên Tirk di operasyonên xwe de hemî wesayît û çekên giran li dijî bajarên Bakurê Kurdistanê bi kar anîne. Li vê carê û li gorî hinjêderan jî navçeya Gevera Colemêrgê ya Herêma Şirnexê, ku di roja borî de leşkerên Tirk çekên kîmyawî li dijî taxên navçeyê bi kar anîne. Parlamenterê HDP-yê Colemêrgê Nihat Aydogan ragihande ku li geverê çekên kîmyawî hatine bikaranîne û da zanîn ku gelek welatiyên taxên geverê ji ber êrişên kîmyawî bêhna wan diçike û taniha ji ber gaza kîmyawî gelek sivîl mirine. Her wisa parlamenterê HDP da zanîne ku leşkerên Tirk bi mask û topê oksijînê digerine û wan taxê navçeya geverê bi temamî dorpêç kirine. Jêderê meydanî ji geverê ragihandine ku li taxa Cumhuriyetê şer û pevçûnên tund navbera Yekîneyên Parastina Sivîlan û leşkerên Tirkiyê de derketine. Di encamê de çar endamên tîmên taybetiyên artêşa Tirkiyê hatin kuştin û taniha şer li pirraniya taxên gevera Colemêrgê berdewam e. Ji aliyekî din ve hin çavkaniyan ji Herêma Şirnexê ragihandine ku operasyon û êrişên hêzên Tirkiyê bi ser navçeyên herêmê ve ketine roja şeşemîn de. Û hewldanên artêşa Tirkiyê ku tevahiya navçeyên Şirnexê kontrol bikin berdewam in. Lê Yekîneyên Parastina Sivîlan yên girêdayî PKK li hejmara gund û bajarokên Herêma Şirnexê bi tundî bersiva êrişên hêzên Tirkiyê didin û ew rênadin wan ku derbasî wan navçeyan bibin, da ku komkujiyên xwe der heqê sivîlan de dubare nekin. Hêjaya gotinê ye ku di heman dema ku artêşa Tirkiyê êrişên xwe li dijî bajarên Şirnexê didomîne. Li bajarê Nisêbînê jî yê bi ser parêzgeha Mêrdînê ve şer û pevçûnên tund di navbera Yekîneyên Parastina Sivîlan û leşkerên Tirkiyê de diqewimine û di heyama şer de wesayîtên leşkerî yên artêşa Tirkiyê taxê Nisêbînê bi dijwarî topbaran dikine. Û taniha gelek welatiyên sivîl ji ber hovîtiya artêşa Tirkiyê jiyana xwe ji dest dane.